Ev der serama li ser 600 metre qedî ava û salê de du cara vêrmê jê distênin. Carekê xeyaran dênin, cara dî jivistanê înşallah Xwedê nesîb bikî weke marola, pîvaza tiştê wila difikirim em ê wa dênin înşallah. Û vêrma wêna li gorî li gorî ê ku ne di serayê de ne vêrma wêna ji ya wa bêhtir çêdibî ji ber ku ji ber ku herro em jê dikin yanî di serayê de herro xeyar têne jêkirin ürün yanî herro têne jêkirin yan zî ê ku li derva bê sera têne çandinî ji wana herro jê nakin serê du roja sê roja careke jê dikin û di midetkê hindik de jî xilas dibin ew. Lê belê ê serayê ku xweşik wê dane ew bê kirin, îlacê wê gubreyê wê bê dan çar meha jî belkî pênc meha jî carna dewam dikin. Ê ku îşê serayê dikin kes nîne. Ev cara yekemîn ji me me dest pê kiriye, kes ji berî me ev tişt nekiriye di vir de. Vê ga jî tunînin. Bi tenê ev sera heye li Kercosê û. Mektebê Ez ketim ez çima 80 sera bavê me ya ez alî wî dikim ez çima mektebê wextê mektebê dihat em diçine mektebê boş zemanê me de em tên xeyra difiroşin market jî tên dibin serê sibayê. Evet.